Di dema rejîma Roxiyayê de gelek navendên xizmetguzariyê ji xizmetê hatibûn derketin lê piştîrûxîna wê rejîmê rêveberiya Xweser berê xwedan wan avendan û ji nû ve ava kirin. Yek ji wan Cihan navenda şûştina gurçikan a bajarê Hesekê ye ku niha ji nû ve hatiye vekirin û amûrên pêşketî jê re hatine danîn. Navend xizmetê pêşkêşî nêzî 110 nexweşan dike û rewşa wan jî baştir dibe. Navenda şiştina gurçika got xidmeta 110 nexweşa dike. Ev nexweşî jî taybetmendiyayê got gurçika wanê şiştin xeter li ser jiyana wê. Cihazê wan hew 5 hef dişuxulîn, nexweş pir bûn, nexweş heqê xwe nedistendin. Ew wexta temam got gurçikê xwe paqij bikin. Pêşbûyê me 4 cihazê nû anîn ê anaketin kar de. Nexweş berê ji lêvela 2 saeta gurçî xwe dişişt ana bûye 3 saet û nîv 4 saet. Navenda şûştina gurçikan xizmetên xwe yên tenduristiyê bi awayekî bê beramber pêşkêş dike û hin cûreyên dermanan jî bê pere dabîn dike. 10,000 وحدة نقلية في مركزي أنا قام تيدا خدمات اللي تقدمن شوشتنا غورشكاي نخوش شارع طبعا شوشتن جمع بشكل مجاني بالكامل مع نقل دم مجاني وهناك درمان هنا طبعا أمددين جبو فقر الدم وجبو نقص كلس أو جي متوفرا بشكل يعني شبه دائم أو جي بشكل مجاني أمددن هجمارة نخوش الجمع حزار وصدو دهنا خوشنا عفوا هجمارة جلسال جمع حزار جلسي هيفيدا تقريبا نخوش ما بري بين جهاز ما بون طبعا جهازك يج نخوش ايجابي كبد ايجابي ربو نخوش كبد بواربو بوار هي وشار جهاز نخوش سلبيره انا ك نه جهاز الجماني اداره ذاتيه شار جهاز Navenda şûştina gurçikan ya Kulbajarê Hesekê ye rojane nexweşan pêşwazî dike û di rojê de 35 caran û di mehê de 1000 carî gurçikên nexweşan dişû.